Em bêjin Şevîn lîstikvana şanoyî yan a sînemayî? Şano. Yani em bêjin mesela em bêjin wek vê em em bêjin di ihtimal pêşiya te hene. Yek ji wana hilbijêr. Şano, sînema. Şano. Şano. Sînema baştir e la. Na şano hez dikim pir. Kêfa te ji medya û reklama û sînema te dît belav dibin. Wala kes şano kes şano kes wan nas nake. Na şano ji min bêhtir xweş tê. Ne? Dema ku şano bi dawî dibe cemawer ji te re çepika dixê ew çepik hêjayî Ew hêjayî xelata herî mezin e. Xelata herî mezin dema kesek yanî ew qas te hez ji te hez dike û ji te re li çepika dixê. Û ji ber ku cemawer cuda ne ne kesek yanî tenê tê ji hemî fiyetên civakê tên. Bijîşk tên, endizyar tên, kesên zane tên, nivîskar tên û hemî jî ji te re li çepika dixin. Ewana serkeftinek herî mezin e.